ناشڤیل وەکاواری کەنتری میوزیک یان موزیکا گوندەواریە ئەمریکا تێبنافکردن. لە ناوەندا ڤیڤاژەڕی مەزنی ویلاتە تێنسی دەهان هۆڵین موزیکی هاتنە ئاواکردن و دە هەموو وەرزێن ساڵێدا دەنگبێش و موزیکژانên ناودارên ئەمریکا تێدا ئاهەنگان دەگێڕن. هەرکوو ڕۆژ ئاوا بوو دەنگێ بلندێ vê موزیکê di bar û meyxane û هوتێل و خواردنگehên navenda bajêr de bilind dibin. ئەبجا ئەم تێن vêr ji bo derbaskirina demeka xweş û ji bo dîroka mûzîka gundewarê nas bikin. Ez ji mûzîka gundewariyê hez dikim. Ez dixwazim bizanim ew ji ku derê hatiye. Vê taybetmendiyê netinê alîkariya Nashville kiriya li ser nexşeya huner û mûzîka Amerîka cihbigire, lê li ser nexşeya huner, mûzîk û turizma cîhanê jî cihê xwe veke. Ev jî bi xêra stranbêj û mûzîkjanên navdarên mîna Belmont Ray, Chet Atkins, Owen Bradley, Hank Williams, Johnny Cash û Dolly Parton. gelek mûzîkjanên serkeftî tên vêr. Ez dixwazim bibînim ka ew çi pêşkêş dikin. Dîmena baran gelek ciwan e. Ez hez dikim ev li çi cihên dî nîne. Hollywood wê çê nake, lê Nashville çê dike. Tim wiha bûye. Em ji bajarê Nashville hez dikin. Li navenda bajêr her gav ahengên mûzîkî hene. Her hefte em tên çalakiyên cor bi cor dibînin. Ew zêde xweş in. Gelek mirovên baş, xwarinên baş, em bi rastî kêf dikin. Navdengê Nashville weka mala mûzîka gundewarên Amerîka dîrokek heye. Bo nimûne hola bi navê Raymond Auditorium ku di sala 1892 de hatiye avakirin niha weka kenîseya dayika mûzîka gundewarên Amerîka tê binavkirin. Ji ber vê jî Nashville bûye qonaxa geşt û seyranên gerîdeyan. Ev di lîsta xewnên min de bû. Ez berê qet nehatibûme Nashville. Min her tim dixwest werim vir. Mûzîka gundewariyê heza min a herî mezin e. Bi hatina vir îşev ez xewna xwe pêk tînim. Tu ji her kesekî mîna vê xanima ku rojbûna xwe ya bîstûyekan aniye vir bipirsî ka çima tên vê derê, tim navê dengbêj û mûzîkjanekî di hizra wan de ye. Ez dibêjim Morgan Wallen stranbêjê herî mezin yê mûzîka gundewariyê ye. Ez bawer dikim ku her kes tê vir ji ber ku ew ji wî pir hez dikin. Xelk ji ber wî tên bajêr. Hemû stranbêjên navdar, hemû bar, civak, civan in. Ew cihek gelerî ye, ecêb e, xweşik e, ji ber vê yekê ez jê hez dikim. Ew hejêkirin li ser rûmet û sîmayê her kesekî di meyxane û li nav cadên nîva bajarê Nashvillê de li van şevan diyar e. Dexîlê şemo dengê Amerîka.